جبر پشتگیری و پشتوانی روسیا ji rejima Esed ra desthilatdariya Sûriyê wê ta demeke dirêj di destê Esed da bimîne. Ev axaftinên Wezîrê Derva yê Brîtanya girêmî hand. Duh di hevdîtinekê da li gel Rojnamaya Şerqil Ewsat, Wezîrê Derva yê Brîtanya girêmî hand ragihandî ku welatê Rûsya di deman ha da giringiyeke taybet bi rojhilata navîn dide û ew di bermana Esed li ser desthilatdariya Sûrî da berpirs e. Hand serbar kir ku eger rejima Esed li ser desthilatdariya Sûriyê ma, wê demê da ji Rûsya tê xwestin ku çareseriyekê ji krîza Sûrî ra bibîne û aştî û aramiyê li Sûrî belav bike. Ji ber ku piştevaniya wê ji rejima Esed ra, ew dibe berpirs di ber şer û binpêkirinên ku li Sûriyê di dema bê da rû bidin. Hand herwiha got jî gelo krîza Sûriyê dê çawa çareser bibe û pêşeroja Sûriyê wê çi be? Madam kesayetiyek wekû Esed li ser desthilatdariya Sûrî be ku hemû corên binpêkirinan di derheqê welatiyên Sûrî da encam daye û çekên kêma wî bi kar aniye ta ku kursiya desthilatdariya xwe biparêze. Wezîrê Derva yê Brîtanya dibêje ku di deman ha da ji hemû aliyên pêwendîdar di Sûrî da tê xwestin ku bikêne rêkeftinekê ku emin û ewlehiya Sûriyê were parastin û dawî bi krîza Sûriyê were ta ku karîsetine mirovayetî din li Sûriyê rû nedin. Derbarî vegera pêwendiyan di navbera Brîtanya û Sûriyê da hand ragihand ku welatê wî bi tú awayekî pêwendiyan bi rejima Esed ra nake. Ji ber ku wê rejîmê rewetiya xwe ji dest daye û serbar kir ku niyaz û plana welatê wî tune ye ku derbasî Sûriyê bibe û valahiya hêzên Emerîkî dagire eger hêzên Emerîkî ji Sûriyê vekşiyan. Ji dema ku şerê Sûriyê dest pê kir, welatê Brîtanya daxwaz kir ku desthilatdariya Sûriyê ji destê Esed derkeve ji ber ku desthilatdariya koçekên kêma wî dijî sivîlan bikarbîne, rewetiya wê desthilatê namîne. Û di sala 2012 da welatê Brîtanya balyozxaneya xwe li Sûriyê girt û pêwendiyên xwe jî bi rejima Esed ra birîn.